Xwîşk û birayên hêja û ezîz û berketî. Ez dixwazim îro meseleyeke gelek balkêş bi we re parve bikim. Mijara meselê Kamuran Bedirxan û Hacî Selîmê Zêrîger e û cilê gilxû û qîma kemidanî. Hacî Selîmê Giral ê Cizîrî ku di Cizîrê de weke Hacî Selîmê Zêringer dihate nasîn, sala 1935 an de bi malbata xwe koçî Şamê kiribû, mala xwe biribû Şamê. Bîranîneke Hacî Selîmê Gorbihişt ya di derbarê Doktor Kamuran Bedirxanê neviyê Bedirxan Paşayê Mîrê Cizîra Botan de hebûye. Ka werin em li Hacî Selîmê Gorbihişt guhdarî bikin. Kamuran Begê Rehmetî wê dema ku li Fransayê dijiya, ji bona serdana birayê xwe Celadet hatibû Şamê. Kamuran bi xwe dostê min bû. Dema min seh kir ku ew hatiye Şamê, min xwest ku ez wî biezimînim mala xwe û xwarinekê bidimê. Min ev biryara xwe jê re got, wî jî got bila. Paşê min jê pirsî ka ew dixwaze xwarin bila li gorî urf û adeta welêt yanî Cizîra Botan be an jî li gorî ya Sûrî be. Piştî ku wî got bila li gorî ya Cizîrê be, min xwarin da amadekirin, ew û rojnamevanên ku pê re hatibûne hatin mala me. Di vê navberê de Kamuran ji min pirsiyar kir, Gelo jinbira min behsa pîreka wî dike, Cizîriya esîl e an na? Piştî ku min jê re got belê ez benî, hevsera min yanî xanima min, xatûna min Cizîriya esîl e, destûr ji min xwest ku ew dixwaze çend pirsan jê bike da qenaeta wî jî were ku ew Cizîriya esîl e. Em bi hev re çûne ber deriyê aliyê heremê û pişt perdeyê de ji hevsera min, ji xatûna min pirsî. Di navbera wan de ev xeberdana hon çêbûn. Mîr Kamuran, Jin bira, gelo tu Cizîriya esîl î? Belê ez benî, ez Cizîriya esîl im. Baş e, wek tu jî dizanî Cizîra Botan welatekî germ e. Da ku hûn qîmeya xwe bi qasî çend rojekê ji germê û ji xirabûnê biparêzin, hûn piçekê dipijînin. Hûn ji pijandina wê qîmê re çi dibêjin? Ez benî em dibêjin kemidandin. Em qîmeya xwe dikemidînin. Baş e, pirseke din a min heye. Kerem ke ez benî. Dema hûn cilê xwe dişûn, ew cil pişekê ziwa dibe, jê re hêwî tê gotin. Lê piştî ku ew cil hineke dî jî ziwa dibe, lê hêj tam ziwa nebibe, hûn jê re çi dibêjin? Ez benî em ji wê re gelxû dibêjin. Piştî van pirs û bersivan, Kamuran Beg ji min re got, Rast e, jinbira min xanim efendiyeke kurd e û cizîriya esîl e. Piştî ku xwarin hat xwarin, sohbet bi dawî bû, min ji mîr re got, Mîrê min, ez dixwazim xelatekê bidim te, ka ez çi bidim te? Kamuran Beg çavê xwe li derdorê gerand, li wir mêzerek dît. Hema hûrê got, Ji kerema xwe re hema vê mêzerê bide min, ji ber ku mêzera Cizîrê ye, ez ê wesiyet bikim ku dema ez mirim bila wê deynin ser darbesta min. Heke tu çûyî welêt jî ji min re toximek şolşopikê kixbeyî bîne. Ji bo min mezintirîn xelat ev e. Li ser vê daxwaza mîr min taximek şewlûşopik ji welêt da anîn û digel wê mêzerê min pêşkêşî wî kir. Rehma Xwedê li wan hemûyan be. Bi vî awayî em guhayîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.